berdan dora Amed, xwe berdan dora Amed. Leşkerê wek teyrê baz ji çola erda Hîcaz bi qumandarê Îyaz hatiye bo fetha Amed. Îyaz, Muaz û Seîd, Xalidê kurê Welîd. Sebir kirin wan egîd ber sûr û deriyê Amed. Îyaz, Muaz û Seîd, Xalidê kurê Welîd. Sebir kirin wan egîd ber sûr û deriyê Amed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pasên her ji wî Allahê re min got Rabbê alemê ya. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu weselam û li ser malbatê wî hêja û heval û hogirên wî ku di riya Xwedê Teala de cîhat û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelî temaşevanan gelî xwişk û birayên hêja. Esselamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu. Hûn tev de bi xêr hatin ser çavar hatin vê weşana me ya zindî beriya mexrebê li gundê Xelîla Weşana zindî me got înşallah em ê bikin qederê nîv saetekê wa ji mexrebê re tiştekî hindik 15 20 deqekê naxwe înşallah em ê bi hev re bin ji mexrebê re tiştekî hindik maye gelî temaşevana ê got numera min bixwazê nemra telefona min ez ê ji we re bêjim pirsê wan hebin dikarin pirsê xwe biriya telefonê hûn ji min bikin binivîsênin 0 535 376 09 08 Ez dubare bikim 0 535 535 376 09 08 Belê dîs ez dubare bikim gelî temaşevana 0 535 376 09 08 Gelî temaşevana gelî xwişk û birayên hêja ji Mexrebê re li gundê Xelîla hindik maye. Em ê înşallah hema 15 20 deqa hema ayetekê jî hedîsekê jî bêjin dîse hêja ye. Ev Qur'ana pîroz ev kelamê Rabbê alemê ye. Yani qanûn û nîzama ku Rabbê alemê ji me re şandiya. Vê çawa her cîhazeke elektronîk mesela ana ev telefon wextê ku tu bikirê di ber de qilawuzek heye dibê qilanme qilawuzî. Tu qilîmakê bikirê, tu sarincekê, firexşokekê, cilşokekê, tu çi mekîne cîhazekê tu bikirê, otiyekê tu bikirê, hema çi bê bila bibê. İlla tê da defterkek, ka kîtabkeke biçûçik heye dibê qilanme qilawuzî. Wexta ku tu bixwazî wê cîhaza xwe sip û saxlem Tu ji xwe re bişixulênê, îstîfadê jê bibînê, zemanekî dirêj bimênê ji te re û menfîetê tu bibînê û zerar û xisarê û şewatê nekê, ew mekîna te, cîhaza te neşewtê û xira nebê, arize nedê, divê ku tu ew wê quralê ku qilanme qilawuzî dibêjê, divê ku tu pêk bênê. Ha êdî ji heyat û jiyana me însanan re jî di dinyayê de qilawuzek ji me re lazim e. Her wextî Ji her pêxemberekî re Xwedê Teala qilawuzek, kîtabek şandiya. Kîtaba herî dawiyê, qilawuz û rehbera herî dawiyê ku Rebê Alemê şiyandiye ji pêxemberê xwe yî dawiyê re, ji Muhammed aleyhî selatu weselam re ku şiyandiye ev Qur'ana pîroz şiyandiye. Heger em însan bixwazin di dinya û axiretê de heyat û jiyana xwe bi xweşî derbas bikin û li axiretê em riza Xwedê, ceneta Xwedê, rehma Xwedê qezenç bikin û dinyaya me jî xweşî derbas bibe, divê ku em van ayet û hedîsan Em pêk bênin. Em biya wa bikin. Ez ê ayeteke muhîm ez ê ji we re bêjim gelî temaşevana. Gelî temaşevana ez ayeteke bêjim. Rabbê alemê di suretê Nur di suretê Nur ayeta çenda ez ê niha ayeta wê jî ez ê ji we re bêjim niha nayê bîra min bê ayeta çenda ya. Dibê sê wext hene Sê wextê ewret in. Sê wext hene cihê fêhêtiyê ne. Wextê şermî û eybiyê ne. Di van her sê wexta de dibê bila zarokê wê ku balix nebûne jî, hê ku zaroka we balix nebûye jî bê izn û destûr bila newne oda we. Yanî bab û dê, jin û mêr bila zarokê wa jî bê izn û destûr bila newê odeka babê xwe û diya xwe welew ne balix bûyî jî bin, welew beriya balixbûnê jî bê. Wextê piştî nimêja eşayê, wextê piştî nimêja sibêhê û di germa nîvro de. Di van her sê wexta de ku însan êdî çekê xwe, cilê xwe dênê, êdî kara xewê dike, cila xewê, cilê razanê, cilê şevê li xwe dike û normal cilê xwe ji xwe dike, dibê bila zarokê wê nebalixbûyî jî bila we nebînin. Wextê ku hatine oda bavê xwe û diya xwe yan xweheke wa mezin yan birakî wa yî mezin çûne odeka birayê xwe, odeka xweha xwe yan dêwbavê xwe, dibê bila di van her sê wexta de izn û destûrê bixwazin. Bê izin bila neçin. Yanî zar ey dê û bav, ey jin û mêr, zaroka te ya nebalixbûyî jî bila te bi cilê şevê nebînê. Bila bavê xwe bi cilê şevê nebînê. Xweha xwe ya mezin bila bi cilê şevê nebînê. Ew keçika heft salî bila birayê xwe yî mezin bi cilê şevê, bi cilê xewê bila nebînê. Evana dibê wextê fêhêtî û eybî û şermiyê ne. Sûretê Nûr. Ayeta Ayeta çendayê niha ji were bêjim gelî temaşe. He. Suretê Nur ayeta 58 Dibe ya eyyuhellezîne amenû gelî ehlê îmanê bila izn û destûrê ji we bixwazin ew xizmetkarê di mala we de li ber destê we û ew zarokê wê ku hê balix nebûne jî bila sê wexta sê cara iznê ji we bixwazin. Beriya li mêja sibehê. Beriya li mêja sibehê. Û wexta ku di germa nîvro de hûn cilê xwe ji xwe dikin û hûn nê kara xewê kin û piştî li mêja eşayê. Evana sê ewret in, sê wextê fêhêtî û şermiyê ne. Bê izn û destûr bila newine cem we. Welew ne zarokê nebalixbûyî jî bila bê izn û destûr newin. Piştî ku ne ev her sê wext bin, piştî xeynî va her sê wexta êdî bê izn û destûr zaroka te karê bê izn werê malê derî vekê bigirê, bê izn û destûr vekê. Lê ku balix bûn û şûnde zarokê we balix bûn û şûnde dibê bila eynen weke vayê mezin ê xerîb dibê bila iznê bixwazin. Lê ku zaroka te balix bû bila dîsa ne ev her sê wext jî bin bila bê izn û destûr bila newne hundirû. Yanî zarok ji derve ve tê, zarok ji derve hat wê werê malê bavê wî diya wî di hundirû de ya. Bila ne ev ne ev her sê wext jî bin bila teq teq li derîxê bila iznê bixwazê hake bab û dê go kerem ke were were go go newe newa. Ê dê îdî vê ayetê ji bo çi em Rebbê alemê dibêjê yanî dibê bila zarokên nebalixbûyî jî we bi cilê şevê bi cilê xewê bila nebînin. Go zarwa te balix bû bila îdî ji pêr zaroka xwe be bi bêceme bi atlêt ey dayikê ey jinikê Ji pêr kurê xwe ve, kurê tey balixbûyî bê bi tena atlêt, bi tema bêcene wî bêcemeyî wî taytikî maytikî bi cilê kin, bi binkirask bila te nebînê. Ê dê êdî ka niha mêzê ni gelî temaşevana di va TikToka de, di va televîzyona de, di va sûka de, di va çarşiya de, di va bazara de, li daîrê, li mektebê, li hemû deveran çilo ne? Pîrek bi cilê rûp û rût, bi cilê tazî, bi cilê şevê, ji şevê jî xerabtir derdikevin êdî ne qarşê zarwê xwe, ne pêşberî zarwê xwe, ne pêşberî zarokê ne bal li pêşberî zilamê xerîb derdikevin, bi ware vîdeoa çêdikin û vîdeoyê xwe tavêjine TikTokê, vîdeoyê xwe tavêjine Facebookê, vîdeoyê xwe tavêjine ser dirûma WhatsAppê û bi wa hereketa, bi wa cilê şevê jin û mêr bi hev re TikTokê de vîdeoa dikişênê, canlı yayîna dikê û dinya alem jina wî ye rût dibînê. Mezin ev haram e guneh e. Rabbê alemê wê ezab û bela bi ser me de bişênê. Gelî temaşevan ez ê telefona xwe dîsa ji we re bêjim 0535 0535 376 0908 Erê Mesela dibê Rabbê alem dewama ayetê 59 dibê ha ayetê xwe bi vî hawayî ez ji we re beyan dikim. Rabbê alemê ayetê xwe bi vî şiklî ji we re beyan dike û xwe teala bi hemû tiştî dizanê û xwedî hikmet e. Ya çima bila bab û dê jin û mêr bila ji pêr zarokê xwe ve bi cilê şevê bila nemênin. Ya Rabbê alemê her bi tiştekî zanê. Her ro di televîzyona de em nabihîzin. Her ro di xeberlera de em nabihîzin. Got bav tecawizî keça xwe dike. Ê bira û xwe bi hev re zinayê dikin. Her ro em nabihîzin televîzyona de. Zava û xezûrê xesû, zava û xesû bi hev re zinayê dikin. Enîşte zava û baltûza xwe bi hev re zinayê dikin. Her em nabihîzin. Ev ji çi çê dibe? Ev ji bo çi çê dibe? Ji bo ku zilam û pîrek di nav hev de û wa cilê rût û tazî wê li ba hevdû civatê bikin, wê li ba hevdû civatê bikin, aydî wê halo çê bê. Ya û ji milyonekê yek jî ev tişt ji bo ku biqewimê, ji bo ku neqewimê Rabbê alemê rê li ber digirê, tedbîrê distênê. Dibê xwe ji vî tiştî dûr bikin. Welew ji milyonekê yek jî bê. Ji milyonekê yek. Belê. Gelî temaşevan ez ê dîsa telefona xwe bêjim 0535 376 0908. Erê. Ya kî çi dibêjê bila bêjê gelî temaşevana. Got ne xeberê fehş û çepal bêjin gelî moderatora. Wan bêdeng nekin. Heke xeberê fehş û çepal gotin wa bêdeng bikin, dengê wa qut kin. Lê wextê ku xeberê fehş û çepal nebêjin tişt nabe. Belê gelî temaşevana ayeteke dinê. Mesela wê roja do îro me vîdeokek dît. Qey tu nebê qenaleke televîzyonê hatiye ew program xwediyê programê ew qezetecî ê spîkera Ji wa ê wir re gotiye bi kurmancî neştexilin. Ji wa re gotiye bi kurmancî neştexilin. Dinya alem li ser vê sekinî. Tamam. Dinya alem li ser vê sekinî gotiye bi kurmancî neştexila. Lê bi îngilîzce biştexilê, bi almanî, bi zimanekî dî biştexilê ne xema wa ye. Lê dibê bi kurmancî neştexila. Ev der nizam ku der e. Ê li ser erda Xwedê Teala bi hemû zimanê Xwedê were ştexlandin. Milet zehf li ser vê sekinî. Tamam ev nuqteke muhîm e. Em ê li ser vê jî bisekinin. Lê belê kes li ser nesekinî. Ew mesela wa çi bû? Go zava û xeswa xwe bi hev re zina kiribûn. Zava û xesû. Mezina tiştê ecêbê halo çêdibin. Pîsîtiyê halo çêdibin. Dibê wala ev enîştê me ya bi zavayê me ya baltoza min ev dişa min em xwe jeb dûr nakin. Wê dî weke dikevine nav hev de bi hev dû re radibin rûdinin mezina ev tehlûke ev zerarê halo ji wa çêdibin. A kes li ser vê noqtê nesekinî. Kes behsa vê meselê nekir. Mesela got bê çima gotiye bi kurmancî neştexne li ser wê sekinî. Tamam ev jî pîsîtîka, ev jî tiştekî neqinca. Lê behsa ya dî jî bila kiribana. Divê behsa her du mesela kiribana. Rebê alemê li ser ziman. Divê çi? Divê inna cealnakum şuuben ve qabaila muhaqqaq me we kiriye şube şube, me we kiriye qebîle bi qebîle. Ji bo çi? Ji bo ku hûn hevdu nas bikin. Ê qencê we li ba Xwedê ku bêtir teqwadar bê. Kî bêtir teqwayiyê bike ê qenc ew e. Yanî ji vaqa şube û millet û qebîlê dinyayê ê herî qenc li cem Allah Teala kî ne? Ê ku bêhtir teqwayiyê bike. Kî bêhtir teqwadar bê? Teqwa mana wê çi ye? Ku emr û fermana Allah Teala bêne cih, qanûn û nîzamê Rebbê alemê ku bêne cih ew teqwa ye. Kî bêhtir ji qanûn û şerîeta Îslamê re, ji pêxemberê Îslamê Hezretî Muhammed re î teslîm bê, yê qenc li ba Xwedê Teala ew e. Tamam, yê qenc li ba Xwedê Teala ew e. Kes ji kesî çêtir nîne. Ne ereb ji ecema çêtir in û ne eceb ji ereba çêtir in. Îro çima rehet rehet karê bêjê bê bi zimanê kurmancî neştexila. Mezina behsa wê pîrekê kirin. Ya go wê pîrekê gotiye hemûa lanet li wê pîrekê anî. Hemûa behsa wê pîrekê kir bi neqencî go gotiye bi kurmancî neştexila. Ê temam wê gotiye bi kurmancî neştexila. Ya vî cesaretê ji ku dê distênê. Pişta xwe didê çi? Kê ew mîjî kire serê wê de? Kê ew bîr û bawerî kire serê wê de? Ê de behsa wê jî bikin. Yaw di mekteba de eğitim zimanê İngilîzî, Almanî, Fransizî bi hemû zimanê heye. Teşwî, sistem teşwîqa millet dikê li ser zimanê İngilîzî, Almanî û heta dikê mecbûrî. Yanî zimanê İngilîzî mekteba de mecbûrî ye. Watê ku sîstemê li ser zimanê Kurdî jî sekinî bane û zimanê Kurdî jî di mekteba de dabane xwendin weke İngilîzce. Hingî ew ê qezeteciyê wê pîrekê û yê weke wê di wê zêhniyetê de ku di wê eğitimê de mezin bûne, di wê sîstemê de mezin bûne li zimanê Kurmancî wilo heqaret lê nedikir û nedigot bi Kurmancî neştexila, bi Tirkî biştexila. Çima yê Îngilîz bi Îngilîzî diştexilê, yê Alman bi Almanî diştexilê, yê Fransız bi Fransız diştexilê û çima ez kurmanc bi kurmancî neştexlim. Û ka em birayan em bira hevin. Wextê ku sed sal berê avê Îngilîz, Fransız hatin ev welatê henê îşxal kirin. Ne me bi hev re me me wana ji welat derxist. Ê îro me Îngilîz me bi hev re me derxistin. Me Îngilîz me bi hev re me derxistin. Çima îro zimanê Îngilîzî serbest e? Di mekteba de heta mecbûrî ye. Çima rehet rehet di daîra de û di meclisa de û di mehkema de bi îngilîzce tê ştexlandin. Heta di meclisê bi xwe de îngilîzce tê ştexlandin. Lê çima bi kurdî nayê ştexlandin? Û xatûnê ne digot bi kurdî jî, ne digot bi kurdî neştexla. Digot bi zimanê rohilat neştexla. Doxî, doxû dîlî. Ya doxû dîlî çi ye ya? Dibê kurdî. Li xwe nanehê bê zimanê kurdî. Lê belê êdî ne sûncê wê pîrekê ye. Milet hemû li ser wê pîrekê sekinî. Got wê pîrekê em ê lanet dikin, em wê pîrekê qinamet dikin, em wê pîrekê şermezar dikin. Hemû behsa pîrekê kirin. Pîrekê çima halo gotiye? Yaw kê ew pîrek aniye wê dirê, wê derecê? Kê ew eğîtîm û sîstem dayê de? De behsa wê jî bikin. Kesî behsa wê dirê nekin. Gelî temaşevan e telefona xwe ji we re bênim. 0535 376 09 08 Va mexreba gelî temaşevan em ê weşana xwe zindî bigirin. Bimênin di xêr û xweşê de. Azana gundê xeyîla ji guhdarî bikin.